Li cem her mirovekî, her kesekî ku li ser rûyê erdê jiyan dike, bêguman wê mewhîbak wî hebe. Mewhîbak ku biçûkanî de pêr jiyan dike. Heger vê mewhîba xwe zû bi zû nas nake. Hinek mirov hene bi temenê xwe biçûk vê mewhîbahan nas dikin û hêdî hêdî wê mezin dikin. Hinek jî hene piştî ku temenê wan mezin dibe nû mewhîba xwe nas dike ya jî piştgiriya derdorê dihêli ku nas bike ta ku vê mewhîbê pêş bixîne. Ji xwe mewhîbe bi gelek rengê xwe hene, çi kesê ku şêwekariyê dike yan jî kesê hunermend be yan kesê helbestvan be heta kesê ku mamoste be. Ew kesê hanê ji fêrkirina ziman hez dike wekî mewhîbak li cim wî heye heta ku bû mamoste. Her wiha çi beşên wekî dîtir, çi bijîşk be, çi kar û xebatekî girêdayî xwe ku bike, ev tiştê hanê jêr dibêjin mewhîbe. Îro jî em bûne mêvanê malekê yê ku li navçeya Dirbêsiyê bêguman jiyan dikin. Mêvanê welatiyekî ji navçeya Dirbêsiyê em îro mêvanê wî ne. Em ê jê nas bikin gelo mewhîba wî çi ye, ji çi hez dike. Wekî ku hûn niha jî dibînin geleke kemîre li cim e li vê dere hazir in. Ekîd mewhîba herî sereke li cim vî kesî ye, hezkirina kemîrê ye. Ji kemîra hez dike, hez dike ku bikirre û li cim xwe kom bike. Ev yeka hanê tiştekî gelekî pîroz û xweş e ku kes mewhîba xwe, ruxmî ku belkî nikaribe gelekî afirandinê jî tê dibike, lê li cim xwe kom dike, jê hez dike. Niha em ê bêtir ji vî welatî nas bikin. Dema te xweş be. Ya ehlen û sehlen ser çava ser çava. Tu çawa yî? Elhemdulillah, elhemdulillah hûn sax bin. Hûn xweş bin em jî kêfxweş dibin bi we. Gelekî spas. Em jî baş in, em jî hêvî dikin ku her tim tu baş bi, tenduristiyek baş bi, bêguman em ê jî baş bin. Ya ehlen û sehlen ser çava ser çava. Ya bo em dikarin navê te nas bikin? Navê min Mihemedê Mela Ebdilezîz, Malîdê min 52 ye, ez ji Dirbêsiyê me, ji ji kevin dem li Dirbêsiyê ne, yanî bûyî teqrîben emrê birayê min ê ji min biçûktir du sal bû, ana emrî wî 66 teqrîben yanî 64 65 sal em li Dirbêsiyê ne, ji zû de ji kevin. Belê, yanî hûn ji kesê herî kevn li Dirbêsiyê. Ê kevn li Dirbêsiyê. Erê, yanî ev tiştekî baş e bi rastî, bêguman tu geleke zanyarî ser Dirbêsiyê nas dike, ji ber ku tu ji Dirbêsiyê. Wallah li gor bîna gimidî Dirbêsiyê û teamula min bi Dirbêsiyê û ez gelkî nema me ala fikra li Dirbêsiyê ez derketim jî kar kirî, çûn û hatina me heye. Ez fetrakê çûm Siûdiyê 13 sal mam, ana ez haliyen îqama me heye li Ewropa me. Ez derim û têm û yanî bê welatê min jî na, bê bê vir jî na. Erê, yanî tu deri rixmî ku tu deri dewletê derve jî lê lê vegerek te her tim û tim heye. Ji vir re. Illa axa, illa axa welat. Erê, hezkirin jê re heye. Belê. Ya bo yanî destpêkê jî me got te hez dike tu kemîra bikirre. Yanî wek mewhîbakê ye. Bi Xwedê mewhîbeyê teelluqek min pê heye. Yanî ez tişkî hez dikim ez illa ez bitabiînim. Ji kevin de ji zû de yanî ez biçûk bûm kemîre li cem min hebû teswîr û ana yanî ev ev mecmûe li cem min e bawer bike belkî yanî ne munasebak be ez teswîr ev telefon derketine xera li gişa kirî bes meyzak te kemîra heyî zêdeyî telefon heyî. Yanî munasebakê de zê sûreta bigirim û hew ne zêde. Te got ji biçûkanî de. Yanî wê çaxê temenê te çi qeyse bû? Kemîra destpêkê ji te re hat ji kê bû? Wallah kemîra destpêkê ji min re hat diya min û leya apê min çûn Tirkî min got hûn vê kemîre bi ser min nayên. Kemîrak ji min re anîn jî yanî emrê min çi bû? Emrê min ez belkî sifê hefta bûm, şeşa bûm, hefta bûm emrê min jî şeş heft sal û heft yanî 13 sal emrê min 14 13 14 hebû tune nebû ji mir kemîre anîn wê çaxê rehmetiyê Hisên Dêrikî li vir bû ê misewir ya sûret nedigirt û min tanî jê carna ji min ji xwe re digirt min ji hevalê xwe re digirt li hewşê min digirt ji birayê xwe re bi vî şiklî ye bes wê çaxê eswed wa bûye bû yanî telwîn tune Erê e rast e reng reng tune bû. Erê reng tune bû. Rast e. Te ji me re got te got kemîra destpêkê te ji dayika xwe xwest. Hîna ew li cim te yî ya na? Na wallah me'el esef çû emrê ji xwe sey we. Yanî zû de yî. Zû de yî çû. Lê niha em wek em dibînin yanî mecmûak baş li cim te heye. Bi Xwedê mecmûak heye nizanim 13 14 kemîre ne. Te got kemîrak li cim te hebû. Ew kemîra a ku dayika te ji te re anî hîn ew li cim te yî? Na me'el esef çû. Mudayî'and yanî ez biçûk bûm emrê min 13 14 sal bû heyana ne meqûl yanî cem mere bimîne. Ji destkî heya destekî ji xerabûnekê ji hawakî ille mirê Erê. Teserufê pê biguhere. Rast e. Lê wek ku em dibînin jî yanî mecmûak baş ji kemîra li cem te heye. Gelo te kengî dest pê kir? Yanî piştî ku ew kemîra te çû. Ew e çû bes bes bi min re yî. Hezkirina wan bi min re yî. Ez fetrakê derketim Siûdiyê, ji Siûdiyê min ji wir kirî mesela ez karim ji tenê ev e min ji Siûdiyê kirî. Aha. Em dikarin lê binerin. Tu çima nikari? Ev ya şîka yê. 36 sûretê. Ev film e ne Mleweno jî. Erê. Ya şîkayî. Erê. Kamera gelkî baş e ne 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 xerab e. Ev şantê xwe dernakev. Belê dernakev. Gelekê caran derin wilo hedîqakê Gulîstanekê em rûdinên li Qamişlo bi herî bêtir. Em dibînin wek ve di stiyê wan de ye. Ew ê ê ê kevn in vana sewrê ê herî kevn. Aha rast e. Yani teqrîben vekim jî lê emrê veya çi qeysê? Bi Xwedê emrê bi debt dê şer bêjim ev ya di 1979 min kirî. Wê şaxê bi 620 Riyalê Siûdî min kirî. Ez Ew sûreta digire niha ya na? Digire eşa. Digire. Ne na ne yanî. Erê. Ew film dikevê. Film dikevê kev nebe. Eywa. Yanî emrê bûye ana haliyen sikarim ji te bêjim 32 sal çêbûye. 32. 32 çêbûbe. Belê. Yabanî ji nuiyatê baş bû nê wê şaxê. Belê. Ji bilî wê ya bo 40 cil te heye kemîre. 40 cil me heye. Ca ji vê kevintir heye. Aha. Ya gelkî kevn e. Ev ya lawkê me li dêrê dixwend. Ewî ji dêrê kirî bû, ji kê kirî bû ez nizanim. Ev ya heşt, ew jî film e, heşt heb dikevnê, heşt, filmê wê heşt e. Erê. Ez karim rê te bidim wê vekirina wê jî ka ger min ji bîr nekir ha vay. Bine. Bi rastî tiştnî gelkî xweşik in. Kevn be ya. Vay. Ev wek awa a şari'a. Erê. Ê herî kevin. Ê herî kevin e rast e. Yanî diyariyek e. Diyarek di qet dest nadeyê. Belê. Yanî bi rastî tişt nî. Gelo ev e hanê me bala xwe dayî belê berê kemîre çawa bûn? Ê serê xwe dixistê neyê misawir. Ev eyn wek wê ye. Xeta kireş hebû. Erê. Lê nerî û digot rûnê û jê zebita eyn nefsa emeliyê ye. Rast. Ji ev a biçûk a musexer e. Yanî hat hedsandin. Erê taban herî biçûk derketin hedîs hedîs heya ana ehdesî va heye. Erê. Yanî vê emrê wê ez karim ji te re bê mubalaxe bê mubalaxe emrê ne dinya 70 salî re ye. Heftê. Şêst heya heftê yanî bi Aha. Wî hînî de. Belê. Ji bilî wê yanî ev a herî kevn. Em vel çim xwe bihêlin viral bin. Ev herî kevn. Îcar ji xeyrî wê hene kamîra pir. Hama ez ji te re bêjim ji ku zê dest pê bikim hema. Em li vê binerin. Ya Rab. Çanta wê de. Belê. Ev ya ev min ji Almanya kirî. Ez carekê çûm ziyara. Erê. Sûka Kwanî Şabî heye. Ava Nikon. Nikon. Erê. Ev jî film. Ez jî piçkî jê fêm dikim. Ev jî ev jî film e. Erê. Bes yanî paqij e gelkî paqij e. Pê nehatî lîstin ser wedayê xwe yînê. Erê. Ew edesa ku wey din heye wey ya? Edesa edesa din heye ew. Di do ne. Du edese ev ya zoom e diqeribîne muqerrib e. Aha. Eyar ew jî lê siyar dibe. Dixwaze ser lê siyar kim jî. Me wê dît. Ev e emrê wê çi qeysey teqrîben? Ev e emrê wê yanî di çelî de ye. Çel sal emrê heye. Erê. Erê. Çel sal e. Bes vana ji no'iyê herî baş bûn. Ê herî baş in. Ya êm sewrê gil cem wî heba mumeyez bû. Erê rast e. Taswîra xwe de. Erê. Ji bilî wê ya bo em ve jî deynin vir. Kavê em ê jî deyn cem xwe de. Ez ê hema ew dibêjî ê kevnî kevn zê dest pê bikin. Destpêkê ê kevn. Ê kevn eywa. Ev çenta wê işte dîsin. Evana ê şexsî ne ên ê rihlatan yek xwe derxîne. Yanî bûye milzem. Mulazim bi şexs re wexta derkev rehlakê ji bo ji xwe re sûret nabigire. Îja ana telefone ê ê xile wî derketine bes ne rast e datînin heqa megapîksel di telefona de hene heya 106 megapîksel bes la yuadil 10 megapîksel ji kamera. Rast erê. Yanî her tiştek û karî wî heye. Telefon telefon e û kemîre kemîre ye. Ev jî be. Erê. Ev ê menzilî nijêr dibêjin. Na na vana ê şexsî ne. Şexsî ve ya. Sivik ve ya seferî. Erê seferî. Travel yani tu Yani yekî ku derkeve siyaha wan ji xwe sureta bigire rast e. Belê. Û ev teqrîben te ji ku kirrî çîroka wê? Ev ji Almanya kirrî. Ew jî ji Almanya te kirrî. Wexta dîjîtal derketin ev ana hebûn. Ev derketin vana ew bîdayetê wê ye. Ev jî teqrîben 20 sal emrê wê heye. Belê. Wekî din? Wekî din. Ava ava han jî Olimbos. Ev jî hedîs. Ev xweşik e. Ev hedîs. Ez dizan çayê wira biçûk hatî. Erê erê. Vê dikeve? Na giş betarî tê tune. Betarî tê tune. Betariya jê derdixim ji ber çi? Rast e carekê te'delê were. Na tê nepixit werin. Erê rast. Nezayîne yanî kemerê nezayîne. Rast. Ev ya 16 megapîksel e. Û vîdeoyê jî mesela teswîra vîdeo jî dike. Erê. Pir baş e. Em wekî din cim te bîniya. Belkî. Wekî din jî. Ew jî bê. Belkî tiştê em nagihêje dey dûr jî. Na ne meşkin kar deyî min a ne nexîr rafet. Erê. Eva ha. Ev kanon. Ev kanon. Gelo ev baş e ya ev? Na ev baş e. Ew çêtir e. Ev çêtir e. Ev çêtir e. Ev ya kanon ez çavê min nema dibîne. X çi 12 war çi danî? X 12 erê. X 12 tiştî ye. Ji ber di dol cem min in ji vê ji vê bi xwe. Yek min ji di 2010 ziyarakê şûm Elmanya min ji wir kirî. Û eveya jî di piştî 2015 piştî îqama 15 de şû min ji wir kiriye. Erê. Erê. Ev çanta wê ev jî. Çantê wan jî xweşik e. Yani lê hêjayê mero carkê derkev cîkî wilo menzera wan jî xweşik e. Eveya Kodak. Kodak erê. Ev jî kamera hedîs in vanê hedîs in. Ew jî hedîs in. Rastî qeysî kemîrevanê me li dawî kêfxweş bûn em dîtina wan. Ew jî ji kemîra hez dikin. Ekîd ekîd her sinatek cemaetê wê hene. Rast e. Kanî ye pişkora. Ev jî kanon. Ev ne wek wê a te da min e. Nêzîkî hev. Nêzîkî hev. Eva han a di 2010 2010 ez çûm ziyaretê cem mala keşka xwe. Min li wir dîn veya kirî. Erê ew duwazdeh ev deh. Ev deh e. Eyo aha. Ev deh megapîksel ew 12 Ew 12. Bes tu datîne ber hev tu dibê yek in. Erê eynî wek hev in rast. Nêzîkî hev in. Evana hedîs in yanî ne emrê wan ne gelek pir. Belê belê. Wekî din ya bû. Germ kir. Veya jî. Ya Allah. Ev jî çentayê me danî me vala kir. Erê. Şahin in. Erê. Ev jî edeseyî ye. Kavê edesê mê pê siwar kin. Ha kerem bike. Ev ne Samsung ne? Na. Ev ya Fuji. Fuji û Nikon e. Fuji film. Ha. Ez çi giran e. Kevn e. Ev jî kevn e. Ev jî nueya kevn e ji ber tu dibîne ana cama wê a monîtor biçûk e. Erê rast. Û pîkselê wê jî piçkî kêm e. Ava kanî vem adesê. Û xeta wê. Ev xetayê adesê ev jî ji bo hîmayê waqî ji bo okê. Puaneka batarê de me ji xwe re çend sûretê xweşik bigirta. Wekî din. Ev jî çikê wê ne bi. Bere ber bir. Kertê wê ne? Kertê zakîran. Kertê zakîran. Kertê zakîran. Ev ê filter ê navêjî ê ê waqî ê flaşê ye. Erê. Elwan tê de ne ji bo rokê. Ha ev jî kamera ki Olympus ev jî kevn e. Ev jî film e. Filma digire. Ne ne sûret. Na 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 digire bes film e tehmîl. Film e. Ha erê film e. A. Ne mubaşere ê dîjîtal na. Ji ber ku me nedîtin bi rastî yanî ê film em hoqê sîne gihatin ser. Ev e Olympus. Erê. Ev sivik tê. Yanî yek ku ji xwe re. Erê erê ew jî yanî şexsî ne. Erê şexsî tên a. Kevnê taban ne hedîsê. Eva han jî flaşê wê. Flaş ê vê kemîrê ye? Na ê kemîra mezin e. Ê ji wêr dibe ji va hin nakî diva li cem me heye ji wêr jî dibe. Flaş yanî a. Belê. Ev jî vala bû. Belê. Em çi bidin te? Baş e ez ê kemîrakê rê we bidim hîn we nediyê. Ê de kam bibînim. Û ez karim ji te re bêm kêm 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 ji vê kemîr na ne we ye na. Ne. Ev heye çi re ye tê dibe ev kemîreyê we ye. Kemîra wa diyê? Na. Edese te wa diyê? Na walla. Ev çi ni gelkî xerîb û ecîb e. Ev xerîb e. Erê walla. Ev heye ji bo çi ye? Ev îstemal nî wê xas e. Ev ji bo çi ye? Ji bo çi ye? Te tiştek wenda kir. Daket cîkî teng tu nikari bigiyê û ka li ku yî û tê biekidin tu di wir de yî wille na. Ez ji te re ana bêjim bê çilo yî ji îstemala wê. Belê. Ku min zanîba min ê çêkira. Em bêjin çi? Vê dikeve? Taban vê dikeve. Tiştek ket cûrakê. Erê. Tê çilo nas bike? Ava ji vir tê vê xîn ev kepsa wê. Erê. Te vê xist. Erê wala wa disewirîne. Tew dew jî da. Dew dide ji ser ji bo ciyê êge herî teng û dew dide. Ka bînin ser çi em bêjin ev saet ji destê min ket cûrakê. Erê rast. Avay ket cûrakê û em nizan di ku de yê. Erê. Û zê biekilim ya nav avê de yî jî. Bine ez yek saetê bine. Saet derket ya na. Erê. Îca çi dikijî? Nefs el weqt diqelibînî jî. Erê. Bine diqeribînî ji te bine. Erê rast. Li derdorê giştikî digerî bine rivê ka çi ye. Ji bo tu nas ka li ku yî ketî Erê rast e. Ev kamera were jî. Erê. Îca hene ev edesa wê ev xertûm edesa wê lê di serê wê de yê him dew jî dide û him edese yê. Erê. Îca hey jê dirêjtir bi emtara heye. Da herî bêtir kî yanî bi kar tîne? Yanî ji bo çi karî herî bêtir? Herî ji bo çi ji bo her karî. Erê. Yanî darûra ki li cem her kesî jî tune bes. Erê. Wexta ki lazimiyayê çê bibe. Wela wa li cem filan kesê kar. Erê. A wê bên wek a kaşif meadin çilo li tim meyte dawila wê ev jî ev jî wa ye. Erê. Îja hey tola ve deh mitro. Deh mitro jî heye. Deh mitro bîrek bi tiştek ket bîrê cîkî kwîr bi. Erê. Dikare behs bike tê de yanî. Erê. Ev jî kemîrê ye. Belê. Ev e binya wê vedibine? Ev heya. Ji bo sivik bibe. Na eşte bê. Le. Dikare ev heya li halê xwe, li halê jêr bên qirib. Bi erebî bên qirib. Erê. Ji bo betariyê her cîkî betarî lê min ne van ez vedikim. Erê. Her cîkî betariya tenê ne kafiyê bê. Ev îdafî. Wek yedek tê. Erê, betariyek yedek tê pê re. Betarî yedek û îstimala kemîrê jî dibijê. Tu ji vir kari sûret tehkumê tu ji vir sûret pê bigire. Erê. Niha ve sûret bigire betarî tê de yî ne? A betarî tê de yî. Erê. Caiz e. Ayşe sûret. De kerem. Sa xweşik derket. Erê. Saet xweş. Ew giran tê me xwe em bêjin ji ber ku ev li vê dera yedek tê. Na xîlafî wê jî giran e. Erê. Mutmesik im bi hiwayetê xwe. Erê. Ne ev tenê hiwayetên din jî cem me hene. Yek jê saeta jî cem me heyîn bi saetê yê desta yê ricalî yê nîsayî. Edet, edet sinaîyê ve li cem tiştê li cem me heyî li cem edxem meknisyan jî li cezîrê gişî jî tune. Erê. Gelek qita li cem me hene. Ez îhtîfazê pê dikim. Bes hiwayeta xwe ew dibê îşma dikim û her fetrakê ez bêriya ez aciz bim zivana derxim ew eciz giş der. Erê rast. Erê wala. De me pirse kir berî niha ê malbatê. Ew jî eqlimî li ser vî wed'ê de. Bi Xwedê. Tenê kêfa wan jî denê jêr tê. Ew jî her fetrakê bên de hela kam ê li eda te bin, hela kam ê li filan tiştî binerin. Ev kêfa wan jî jêr tê. Kêfa wan jêr tê. Ji ber em di nav hesin de rabûne. Erê. Eded ha ne bi kamera wan na kêfa wan jêr nayê. Erê. Di eded de dibê ka. Kêfa wan jêr tê. Belê. Belê ya bo gelekî spas. Ehle û sehle. Ev jî em ê hediyakê te din ev e. Tê ji me qebûl bike. Ev hediye ji te re xist nas ji te re. Saet xweş be. Gelekî spas. Saet xweş.